Ser mijara Efrînê jî temaşevanên birêz yekser berê xwe didim. Birêz Silêman Gero ragihandkarê Kurd. Birêz Silêman dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Sedem çi ye Komîta Vegerandina Mafan yan jî wekû Reddul Mazalim tê naskirin di vê demê de karê xwe rawistand? Eger em vegerin ji destpêka damezrandina vê komîteyê çi kar û xizmet pêşkêşê xelkê Efrînê kiribûn? Êvar baş û zor spas ji we re û ser mîvaniya min. Ez pêşî re dixwazim wextê ku ev grûbana pêşî re çêbûn tirkan namake xwe hebû yanî nama wan ku fitnên ereb anîn û tirkman anîn û Efrîn jî 100% kurd bû fitnakê çêbikin mavênê mukewinatan de. Ez dibînim ana xuya dibî hêdî hêdî ku Tirkî dikê Efrînê teqrîben wekî lîwa Eskenderûnê dike yanî wê zor tê de dimînê. Ferrabû va lêvegeriya li xwe çê lêvegerî çêkir yanî dî ku berê va fesa Îrana tiştê ku dikirin yanî karê tîror bûn karê zor xerab dikirin. Niha hate guherandin mijara wan dixwazin dixwazin ku Alo? Belê birêz, berdewam ke, belê. Fe dixwazin ku li vegerekê ji xwe re çê bikin piştî ku dexlê Amerîka û alemê lê bû dî ku karê ku dikine. Yani lê vegerek wê çi bikin birêz Silêman? Rê vegerek wê çi bikin? Berê bi behsa 35 komên çekdar têne kirin. Her komek ji xwe re gundek, çend gund, çend tax ji xwe re birine û kirine wekû herêmeke hejmûn, wekû mantiqet nufûz. Di ser wê de jî destê Tahîr Şem jî hat. Niha hesabî ew dibêjin ino wê ê ku grûpê hane ku biçûk yanî ê ji kêmî lîwa wê gît taba vê artêşa niştîmanî ê ku dibêjin Cêş el Wetanî teva wan bibin û sîstemekî ni çê bikin yanî bes ez dixwazim tiştekî bibêjim yanî piştî ku va guherandina çêbû li piştî Cebhat Nasra hat û çûn yanî milet ehem şî milet niha teqrîben min yanî hîro bi Efrînê de her roj bi Efrînê re mutewassil in 99 gelek dibînê ferq ketê kê yanî bû teqrîben cir ku ew hepesana çêbû milet niha mirtah e milet niha dî ku ew lejnet mazalim yanî dizî dikirin karê pîsir teswîrak bû niha va kara terkandin niha dikê esas tiştê qanûnê çêbikine mehakiman çêbikine ev ê ku niha elan kirine wan em jî li hêvîne yanî bi rastînê milet mirtah em jî Yani birêz Silêman ev rewş ev rewş piştî ku Desteya Tehrîrê Şam derbas bû ev rewş hate guhertin yan bi rastî planek ji Tirkiyê bû dixwest ku êdî ev binpêkirin nemînin yan jî kêm bibin. Na me got yanî anîn ew Cebhat Nasr ew heye Tehrîr Şam bil esah Cebhat Nasr yanî Cebhat Nasr jî dî ku alemiyen îrhabî ne. Fe Tirkan bi pêşî de dixwest ku yanî fitnakê mavêne mukewenatê Sûrî de bike. Ez bi xwe dibînim yanî pêşeroja Efrînê wê wekî Lîwa Eskenderûn bê yanî mesîrê Efrînê wekî mesîrê Lîwa Eskenderûn bê. Fe Tirkî Xayeteke xwe hebû niha ma ama va yanî heta va fesa Îrana û Cebhet Nasra ew jî di bin riya Erdogan de yanî bin tesîra Erdogan de. Ewa xwe guhêrî xweta xwe guhêrî demanê wicûdê xwe bike û muqedîmê pêşerojê wekî Iskenderon bike, Lîwa Iskenderon. Wê çawa wê çawa wekû Lîwa Iskenderon bibe? Wê tevlî Tirkiyê bibe çawa? Tevlî Tirkî bibe yanî hêdî hêdî tevlî Tirk bibe û ez wasiqim jî di bin masê de rejêma Beşar, rejêma Sûrî ew jî muwafiq e. Leno rejêm niha a wan bes karekî wan maye ku xetê Sahil û Heleb û ew yanî mentiqê Sahil aman bibe û Beşar çekî wê mentiqê eman bike. Ji wî re ne muhim e Sûrî çi maye çi çûyî. Ez dibêjim Beşar jî di bin mêzê de bi Erdogan re muwafiqa ye. Belê. Ev axaftin bi tenê li ser Efrînê tê tê bicîkirin birêz Silêman yan yanî hejmarek bajar û bajarok li bi destê Tirkiyê de ne. Ezaz e, Cerablus e, her Rojavayê Kurdistanê bi Serê Kanî û Girê Spî jî. Taban ew ew niha Tirk em derece ûre dixwazin ku demografiya û guhêrin jî yanî a Efrînê guhêrin û mintiqê dagîrker jî yanî serê kanî û girê spî jî texyîr demografî tê de çêkirin. Fe Tirkî yanî dijminê xwe derece yek dibîne Kurd in yanî. Bi nihayê van nuqta xwe dixwaze çi pêşketine çi ew weke Kurdî hebe li wê derê şerî wê bike. Fe niha wê Efrîn nimûne wîne ye. Wê nimûne wîne ka red ferê dewlî û alemî çi bê wê hundir milet ka çawa vê fikrê teqebûl dike. Ez bi xwe dibînime yanî Efrîn gava yekê ye ku bibînê wê bi çi rengî bibe. Efrîn jî giringiyeke xwe ciyosiyasî heye yanî ciyosiyasî ino Kurdistanê digihê behrê coxrafiyên digihê behrê û siyasiyên jî Zor giringiya xwe heye miletekî waî, miletekî pêşketî tê de ye roşenbîrên yanî nisbê ummiyê teqrîben di Efrînê de gihîşte merhelekê sifir bilmiyê bû yanî. Belê. Ev tiştana gî Baş e. giringî dine Efrînê. Birêz Birêz Silêman bêguman ev axaftin yanî sînaryo ne. Li gorî vê sînaryoyê ku tu behs dikî em yanî pirs derdikevin. Eger ew sînaryo çêbû Çarenivîsa bi sedê hezaran yên Kurdên Efrînê çi li kampên Şehbayê bin, pênc kampên Şehbayê, çi li Helebê bin, çi li bajarê dî bin, wê çi be gelo? Wê çawa vegerin ser mal û milkên xwe? Ewana pêşiya ku wexta Efrîn dagirker kirin, îhtîlal kirin, gotin ê ku kê nasnama Efrînê vê re heye em karin werin cinsî Tirkî jî pê bînin ke bibine muwatin û hinek bi vê gavê de çêkî meşiyan. Ew ê vê ew bikine, ê ku ê bixwaze kanibe herê wê taba wan bibine. Vaya tiştekî zor asan e yanî ne ew e. Bes a niha em dixwazin bînê ku Tirkî vê dixwazî lê lazim e opozisyona Sûrî bi taybet îtîraf lê û bi taybetê taybet jî Encûmena Niştimanî Kurdî ENKS'ê lêvegerekî li xwe çêbike. Bi eleqatê xwe bi tîrafê re çêbike ku ku bi rastî neyline ku Tirkî bi armancê xwe gê yanî. Ew lê vegere ku niha çêdibî em hêvî ne ku di vê kongrê ENKS'ê nêzik de ku çêbibe bi darkeve em hêvî ne va lê vegera jî di nav wan de çêbe dore mafê Kurdî bi rengekî zerar û şefaf wextê ku dibêjin El-Fîderaliyê El-Hedd El-Edne li Hiqûqîn El-Qewmiyê fî Sûriyê bi vê kar bikin ne bi lîstikvanê cumel nabê le merkeziyê metat û nizam çê vana ew bi îtîraf re bi şeklekî serîh bin. Ne ew bin ji îtîraf bikişê ew xwe tecmîd bikin niha ewana di heyet tefawut de ne bi navê ENKS'ê yanî. Bi navê xwe yî ne di diriya îtîraf re. Belê. Fe îtîraf ene kesê jî bû xwe weke alemî kes nikane ew bike yanî alem gîşt ne. Sevan îtîraf de ew ne di îtîraf de bê nikane tecahil bike yanî. Soxin miletekê ene kesê niha bengeha netewî kurd e. Çiqas rexneyê me lê hebin lê niha ruhê kurdayetî temsîl dike û zanê milet jî wê ille bê rabê ye. Gelek spas. Belê. Peyama te gihişt birêz Silêman. Silêman Gero ragihandkarê Kurd gelek spas li ser beşdarbûn û amadebûna te. Spas.